Ya miletno ka hûn werin û bicivin, Ji berxê Xwedê re şikir bikin, Bêjin ya Îsa Mesîh tu lêyaq e, Perestin û rûmetê ji me bistîne. Ji ber ku ya Mesîh te ji me hez kir, bo gunehên me hemûyan te xwe qurban kir. Te him mirin û him Îblîs mexlûb kir. Him ya Îsa te rêya cenetê vekir. Berxê Xwedê Îsa Mesîh pir dilovan e. Ew azadiya hemû miletan dixwaze. Werin ya miletno, dil ji Îsa re vekin, dev ji gunehan berdin û tobe bikin.